Eûzu bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve inneke le'ale xuluqin azîm. Sadakallahul azîm ve bellagana rasuluna ve nebiyul kerîm. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam re. Rokê sehabiyekî Resûlê Ekrem di îçî Mescîdî Nebewiyê de nimê dikiye. Wextê ku darê rikûê ji rikûê xwe rast dikê, dibêjê ku, Elhemdulîllahî hemden teyîben kesîren mubareken fî. Ku paşê nimêja xwe xelas dibê, Pêxemberê Xwedê banê dikê, dibê filan kes te çi got, te duakî wiqasî şebaw kir, te hemdeke wiqasîye mezin kir ku Melaîket li dor te kom bûn, ji wê duayê te re gotin ku amîn, melaîketa jî ew kelîma te tekrar kir. Ew kelîma va kelîma û, Elhemdulîllahî hemden teyîben kesîran mubareken fî, Ya Rabbî çiqasa hemd û senayê şebaw hene, Ya Rabbî hemd û sena gî bes ji bo navê te yî mibarek in, hemd û sena gî ji te re ne ya Rabbî, hemdê tewre şebaw ji te re ya Rabbî. Werga hemd kir ji Rebbê alemê re, melaîketa jî pê re eşlîk kir, melaîketa jî kelîma wî sehabî tekrar kir. Em jî ji te re hemd dikin ya Rabbî. Înşellah melaîketê te guhê li hemdê me diwine. Ya Rabbî em ustiyê xwe li ber te xar dikine. Tu xênceyî zatiyê xwe ustiyê me li ber tu kesî xar nekî. Min ji we re ayeteke Rebbê alemê xwend, li ser wê ayetê înşellah ez dikê çend şîreta li vê nefsê xwe bikim, paşê çend şîreta emanete nefsê we kim. Di wê ayetê de Xweda Ezze ve Celle behsa pêxemberê me Hezretî Muhammed dike. Dibêje ku Estaizu billah, Ve inneke le'ale xuluqin azîm, Ey Muhammed! Bêşek û bêşupe tu li ser ehlaqekî mukemmel î, tu li ser exlaqekî muezzam î, tu li ser exlaqekî muhteşem î. Exlaqî te ehlaqekî ezîm e, exlaqî te exlaqekî mezin e. Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem zincîrek heye, em bêjin xalqê zincîrê ye, dawî ye. Pêxemberê me pêxemberê dawiyê xatemen nebiyîn e. Berî Resûlê Ekrem jî exlaqê şebaw hey, her pêxemberekî exlaqek haniye tiştek kiriye ser e, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem ew zincîra temam kiriye, ew exlaqa temam kiriye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem ji me misilmana re örnek e, ji me re mîsal e, ji me re qutbe, qaide, çavlê. Gerek em çav li pêxemberê xwe bikin, çav li heyatê wî bikin, heyatê xwe benzetmişe heyatê Resûlê Ekrem bikin. Pekî va ayeta min çira xwend? Ez dikê niha we ji gundê Gonigê rakim, we bûme bajarê Medînê bikime mîvanê pêxemberê Xwedê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem. Sala hicretê şeşayê Xudeybiyê qazemîş dikin, piştê Xudeybiyê Amrê kurê As diwê misilman, du sê çar mehene biye misilman e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem ji qirala re, ji melîka re, ji mulûka re mektûba dişînê, semedê ku wan re hûnê serê dînê Îslamê ji wan re mektûbê dawetê dişînê. Mektûbekê dike nav destê Amrê kurê As, Amr kurê As jî sehabiyekî pirî mezin e, yanî dîplomasiyeke xwe yê pir re quwetli heye, bi zimên kes bi zû zû wî sehabî nikanê. Resûlê Ekrem mektûbekê didê ki tiyê vê mektûbê biwî Ummanê bidî Melîke, navê wî Melîkî Culandayê. Tiyê bidî Culanda, tiyê bêjî Resûlê Ekrem te dawete îmanê dikiye. Amrê kurê As berê xwe didê Ummanê, yanî bajarekî dûr, memleketekî dûr, qiralekî xwe, melîkekî xwe heye nav Culandayê. Tê ba Culanda dibêje îşte ez elçiyê Hezretî Muhammed im, va mektûba dawetê ye. Mektûbê teqdîme Culanda dikê, Culanda wê mektûbê vedikê, dixwînê, Heyecanlanmiş tuê, çend kelîma ji Amrê kurê As pirs dikê, pêxemberî we pêxemberekî çi tuê, sê çar pênc deh sûriya jê pirs dikê, yanî suhbetê Culanda û Amrê kurê As saetekê nawînê. Paşê. Culanda heyecanlanmiş dibe, dibêje ku Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, Ez ê şehadet dikim ku va şexsê te qalê kirî pêxember e. Binêrin Culanda melîkeke, qiraleke, qiralê Umanê ye. Çitkê pêxemberê me nediye, bi nedîbûnê îmanê Resûlê Ekrem dike. Li wê derê îman dike, Amrê kurê As meraq dike, Culanda dibêje, Pirrek însana Resûlê Ekrem diye, pê ra cîran in. Yanî pêxemberê Xwedê ra tev mezin bûne. Wana îman bi Resûlê Ekrem nekir, te hema çend kelîme li mektûbekê hatûne yazikirin, te çend sorê ji min pirs kirin, di îçî saetekê de te pêxemberê Xwedê nedî, bi wê nedîbûnê te Resûlê Ekrem qebûl kir. Tu çito qane bûyî, çito dilî te rûnişt ku pêxemberê Xwedê pêxemberê heq e? Cûlanda dibêje ku min di şexsê Resûlê Ekrem de, di şexsê pêxember Hezretî Muhammed aleyhî selam de min çar wesf dîn. Wa wesfana ez hanîme ser îmanê. Çi û di wê ew wesfana? Di wê min fehm kir ku pêxemberê we ku çiştekî xêrê emir dikê se, berî giya wê xêrê xwe dikê, paşê ji sehabiyê xwe re emir dikê. Yanî heya xwe nekê se emir nakê, heya xwe nekê se şîretan nakê. Yanî berê xwe dikê, paşê emir dikê. Hîro birîna me misilmanê tewre mezin vayê, em hîro pir şorê dikin, em pir diwêjin, binêrin neh deh mehe ne ez hatime vê derê, min ji we re çiqasa ayet xwend, çiqasa hedîs xwend, çiqasa gotinê alima min bi we re pare vekir, eynî bi vî şeklî xocê me yê dijî gî li camiya ji cemaatê xwe re şîreta dikin, li çar alî memleketê me Tirkiyê, Îslam tê şorê kirin, qale Îslamê dikin, yanî dengî Quran û sunnetê bilind diwê, em pir şorê dikin, em pir teblîx dikin, ama binêrin em temsîl nakin. Yanî ez li ser vê nefsê xwe bêjim, ez ji we re diwêjime ama pirek tişta ez xwe nakime. Ez xwe nakime diye meqes hergû darê fire diwê ye, hergû darê em dûre Îslamê dikevine. Yanî em bûne ehlê şorê ye. Em newine ehlê kirinê ye. Yanî du zimanê însana hene. Yek ava zimanî ez niha bi we re şorê dikim ye, yek jî halî merayê yanî yaşantiyê merayê yanî kirinê merayê. Di navê me de gotine pir e ama kirin tune. Yanî xociyê me, heciyê me, şêxê me, alimê me yanî misilmanê me ez we giya tevê kim. Em li cîranê xwe, li pîrekê xwe, li zariyê xwe em şîretê dikin. Ji zarî xwe re dibêjê ku kurê min divê cixarê ve mexwe cixareyê zirarlî ye. Tu lê dinêrî xwe royê qut yek cixare xelas dikê. Yanî xwe şîreta li misilmana dikê ama xwe wê şîretê nayrê ye. Yanî em teblîx dikine ama temsîl nakine, em rîwayet dikine ama ji wan rîwayetê me kirî re em rîayet nakine. Semede vê jî bela û musîbet li ser serê me kêm nawin, semede vê jî bereketê Îslamê di nav me de zêde nabê. Îşte Cûlanda dibêje ku min fehm kir pêxemberî we ku kê berê şîretekê bikê, berê wê şîretê li ser nefsê xwe dikê, berê wê şîretê ku dikê bikê li ser heyatê xwe de tînê şûnê ya şemîş diwê, dikê, paşê wê xêrê ji we re emir dikê. Yanî tiştekî xwe nekirî ji we re emir nakê. A didiya Ez dinêrim ku pêxemberî we darê herbekê dikê, ku wê herbê qazemîş dikê, maxrûr nawê, yanî xwe bilind nakê, yanî xurûrlanmîş nawê, yanî kîbirlenmîş nawê, nawê va herba min qazemîş kir, nawê va muzafera muzafera min e, na! Ji Rebbî xwe re secdê dikê, ustî xwe li ber Xwedêyî xwe xar dikê, dua ji Rebbê xwe re dikê, Divê ya Rebbî ku te nekiriya nasîb, ma em kî hûn me dikê va herba qazemîş kira? Me fehm kir ku pêxemberî we ku nacih dibê se herbekê qazemî siwê dikê se maxrûr nawê xwe bilind nakê. Ama em misilmanê vî zemanî ez gî li ser vê nefsê xwe diwêjim hema ku başariyeke çûk bi dest me dikevê em wê başariyê ji nefsê xwe de diwûnin hema em kîbirlemîş diwin ku beriyê me du qurş pere diwûnin du zariyê me darine almên hema ku 2000 euro beriyê me dikevê kê Hema kes bi me re nikane şorê bike, em hema gururlanmiş siwin, hema kibirlenmiş siwin, yanî bi me re şor nêkirin, halbukî Resûlê Ekrem herba qazemiş dike, ama ustî xwe li ber Xwedê xar dike, Ya Rabbî dibê ez ji te re hemd dikim. Kêmayî qusûra me misilmana yek jî jê vay. Paşê Cûlanda dibêje ku wesfeke pêxemberê we yê din wextê ku xeyb dikê se yanî em bêjin kete herbê, herb xeyb kir. Îşek kir ew îşa nikanbû serê bikira. Dest bi xebera nakê, dest bi zêfa nakê, xwe naqeherînê, dîsa ji Rebbî xwe re şikur dikê, dîsa ji Rebbî xwe re hemd dikê. Kurê xwe şandiye unîversîteyê, fakûlte xwendiye, du sal in li boşlixê ye, atanmîş nebîye, hezar şor û xeberî ji kurê xwe re dikê. Fistiqê xwe çandine, salekê fistiq dereng gehîştinêkê ye, kurm û kêz ketinêkê ye, hezar zêfî dikê. Misilman te xêr e, ê dayî Rebbilalemîn e, ê dikê bistînê Rebbilalemîn e. Yanî ku te qazemîş kir jî şikur bike, te xeyb kir jî şikur bike, dest bi xebera meke. Ku tu ketî tengavî hema dest bi zêfa meke, xulqî xwe fire bike. Zaniwe ku tengayî jî ji Xwedê ye, ferelixi jî ji Xwedê ye. A çara, min dî ku pêxemberê we sozekî didê, li ser sozî xwe disekinê. Ku we'dekê dikê se we'dê xwe tînê şûnê. Min di heyatê pêxemberê we de min va her çar tiştana dîn, Va her çar tiştana em hayîne ser îmanê. Tu çiqasî peyakî mezin î ey Culanda. Te di saetekê de te viqasa tişt dîye, ya şêmebîye pênceyê şêste heftêye viqasa sal e em guhê li we'z û şîreta diwine, me hîn di heyatê pêxemberê Xwedê de tiştek nedîye. Xweda Ezze Wecelle pir tişta bi me dîyîn bidê. Di wê alanê de jî kêmayiyê me pir in. Binêrin misilman e, soz didê, ya û di wê siwe de ez ê vî sozî xwe hûrme şûnê ye. Siwe de di wê misilman li piyasê tune. Mehek ser re derbas wê misilman li piyasê tune. Tu qedirekî misilmanekî dikî, tu hezar xetî deyn didî misilmanekî, filan kes tî ye kîcax vî pereyê min hûnî, sê meheyê din pereyê te ez ê ji te re hûnim. Ya û bira ne sê mehe win, semeda xatirî te yî şeva û bira şeş mehe win. Şeş mehe ser re derbas diwin, Wî misilmanî tew hace deynî xwe tune. Got tu deynî xwe jê dixwazî, ser va tu gunehkar dibî. Di wê ma xêr e, ma ti ez riviyam, ma ti ez derekê de çûm. Yanî exlaqekî wanî di nav me misilmana de hey. Tu jê re dibêjî ya filan kes îşte Sweda filan saetê ku ez werim te rakim em ê tev heya şûnekê, heya teziyekê, heya şayiyekê, şînekê em ê herine. Dibêjî ku înşellah em ê binêrine. Vê rind zaniwin ez vê nefsê xwe jî tevê kim. Ku we çiştek ji misilmanekî xwest, ku wî misilmanî got înşellah, demekî ew misilmana wî karî naynê şûnê. Yanî em ketine vî halî ye. Ku em diwên înşellah yanî em derbas dikin. Hele em ê binêrine. Ku hesabî min hatiye se ez ê hûn me şûnê ye, hesabî min natiye ez naynime şûnê. Yanî ku we kelîmê înşellah we ji devî misilmanekî bihîst, Yanî pir emeliyê bi şorê wî misilmanî mekin. Malesef vayê yanî ez ser nefsê xwe diwêjime. Yanî em soz didin soz nêşûnê ye. Yanî şor di devî peyê de bîye benîşte em ketine vî halî ye. Oysa binêrin Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem li mektûbekê çar kelîme yazikirin, ew mektûba kire nav destê Amirê kurê As, şande cem Melîkê Ummanê Culanda, çend kelîme jî Culanda ji Amr pirs kirin, li ser wa sê çar pênc kelîma Culanda bû misilman. Hûn qe meraq nakin bav û kalê me kurmanca, tirka, farisa çito bûne misilman, çito hatine îmanê? Sehabiyê Resûlê Ekrem ji bajarê Medînê derketin, berê xwe dane Şamê, hatine Helebê, li ser Helebê re hatine Ruhayê, hatine Urfayê, li ser Urfê re derbase Mardînê bûn, derbase Nusaybînê bûn, çûne Diyarbekirê, Amed fetih kirin, berê xwe dane erdê Rûm, Erzurumê, ta heya Îtalyê çûn, wiqasa însan hayne ser îmanê. Pekî ma sehabiyê pêxemberê me çend ziman zaniwûn? Yanî erebî tenê zaniwûn, ne kurmancî zaniwûn, ne tirkî zaniwûn, ne farisî zaniwûn. Pirrek zindiq hene, ez we tenzîh dikim, zindiq in, dijminê dînê îslamê ne. Diwên ku eskerê Resûlê Ekrem, haşa eskerê Muhammed, bav û kalê me bi hukmî şûr, bi hukmî qilic, bi hukmî xûnê, bi hukmî tirsê anîn kirine misilman. Tiştekî werga tune. Bira nolê gotiwê we wê haşa, bira nolê gotinê we bav û kalê me bi tirsê şûr hatine ser îmanê. Temam, salekê diduya deh sala pênceh salî li ser tirsê hatine ser îmanê. Ma ê dûra ji zariyê xwe re negotana zariyê me. Binêrin, vana bi zorê em kirine misilman, vana em kuştin, xûna me rijandin bi tirsê qilica û şûra em kirine misilman, win dûyî van memeşin. Ma ê wer negotana. Tiştekî werga tune. Va bêbextiyeke pir e mezin e. Ê pekî çito kirine misilman? Zimanî wan jî nizanbûn. A niha yekî ereb ji Siûdê Erebîstanê werê Gonigê qale îslamê bikê ya jî yekî alman ji Almanya werê Gonigê qale xirîstiyanlixiyê bikê. Gonîk dikê ji zimanî wî çi fehm bikê? Tiştekî em fehm nakin yanî dogal olarak însan wanî ye. Sehabiyê Resûlê Ekrem hatin bi hal û hereketê xwe bav û kalê me hanîne ser îmanê, li nav baxçekî re dimeşiyan, di nav rezekî re dimeşiyan, gul wê derê hinek tirî xwe jê qut dikirin, şûnê wî tirî qut kirinî ya hinek pere da dihanîn ya tiştekî di da dihanîn, yanî zulm li însana nedikirin, heqê tu însana nedixwarin, dihatin mesele şevekê li gundê Gonîgê radiketin, milet lê diwû şade, Vana pênc wexta li huzûra Rebbê Alemê disekinin, vana ustî xwe ji Rebbê Alemê re xwar dikin, vana nimê dikin, vana însanê dirust in, vana xwediyê gotinê xwe ne. Yanî kirinê van û gotinê van hevdi tesdîq dike. Bi heyatê wan ve nihêrîn, bi temsîliyetê wan ve nihêrîn, li ser heyatê wan bav û kalê me bûne misilman. Yoxsa kes li cem bav û kalê me rû nenişt, ji wan re ayet û hedîs nexwendin, çunkî zati zimanê wan nizanbûn. Kêmaya me Musulmanê tewre mezin, em pir diwêjin ama nawêjin, em pir diwêjin ama nakin, em teblîx dikin temsîl nakin. Werin em eyarekê vê heyatê xwe din, werin em xwe temîr bikin. Va sê mihê mibarek, va mihê Recebê, Şebanê, înşellah Xwedê me pê geynê mihê Remezanê, bira ji temîrê me re bo wê wesîle. Ku em dikê tiştekî ji Musulmanekî re bêjin, şîretekê li Musulmanekî bikin, werin berê wê şîretê em li nefsê xwe bikin, em berê yaşemîş bûn, ku paşê înşellah şîretê me li jorê nemînê, şîretê me li cem wî Musulmanê me şîret lê kirî pera bikê. Werin em yaşemîş bûn. Bes e hêdî, em şorê nekin, li teziya, li cemaata, li camiya em qale Îslamê nekin. Em yaşemîş bûn, Xwedê hewînê em yaşemîş bûn, em ê binêrin ku li memleketî me, li gundî me salekê, du sala, sê sala de çito çîçekê biharê ê werne vekirine. Ya Rabbî tu wa çîçekê Îslamê di memleketî me vekî. Ya Rabbî tu me bigeynî bihara Îslamê. Ya Rabbî tu temsîliyeta me zêde bikî. Ya Rabbî Tu me nekî qal ehli, tu me bikî hal ehli. Wa aquli qewlî haza wa es'elullahe lî wa lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullahel azîm.